Derbarê rolê pêşmergên Kurdistanê di operasyona kontrolkirina bajarê Mûsil de, Wezareta Derve a Amerîka radigehînîtin, bo yekê Amerîka li Iraqê ye da ku piştevaniya planên stratejî yên wî welatî bo jinavbirina DAIŞ biket. John Kirby, peyvdarê Wezareta Derve a Amerîka, di kongreke rojnamevanî de li ser dumahîk daxuyaniyên Wezîrê Berevaniya Iraqê ku gotibû ji bilî rolê lojîstî pêşmerge pişikdariyê di şerê Neynewa de naket, rolê Washington jî meşq û rawêjkirine bi hêzên esmanî, lewra behsê planên hikûmeta navendî naket. Derbarey wê êkê ka Amerîka dê razî bît bi tenê rolê pêşmerge lojîstî bît, John Kirby dibêjîtin, Eve çendîn biryar in û girêdayî berpirsên navendî ne. Her derbarey dilgiraniya Kurdan beramber daxwaznekirina wan bo konferansê, Wezîrên berevaniyên welatên endamên hevpeymaniya dijî DAIŞ, Kirby got, Demê şandekê Iraqê hatiye Washington, endameke hikûmeta Herêma Kurdistanê jî tê de hebûye. Her wersa Brett McGurk hinartiyê Barack Obama Serokê Amerîka lê hevpeymaniya dijî DAIŞ berdewam seredana deverê û bi taybet jî Hewlêrê diket bo çûna serkirdên Kurd werdigirît. Serokwezîrên Iraqê ragihand operasyona azadkirina bajêra Mûsil ji destê terorîstên DAIŞ bi sinahî nebît. Heyder Ebadî, Serokwezîr û Fermandê Giştî yê Hêzên Çekdarên Iraqê got, Azadkirina bajêrê Mûsil û ramalîna terorîstan ji bajêrê karekê bi sinahî nebît. Lê welatiyên Iraqê bi giştî û xelkê bajêrê Mûsil bi taybetî rojnin li ser dumahîkînana terorê û azadkirina wî bajarî Di paşerojeke nêzîk de herwesa Ebadî amaje bi wê çendê kir ku di şerê dijî DAIŞ de azadkirina Mûsil armanc e. Bi merema rastvekirina destûrî biryare evro civata nînerên Iraqê dest bi kombûna xwe biketin û perlemantarek jî dibêjît heta niha endamên wê lijnê nehatîne diyarkirin ku biryare bo rastvekirina destûrî bihêne pêkînan. Piştî ku li Êkşembîya borî Selîm Cibûrî Serokê Civata Nîneran daxwaz ji fraksiyona kirî di demê hefteyekê de navên kandîdan bo lijna nîya rastvekirina destûrî pêşkêş bikin ku eve jî hevdem e di gel rewşa aloza Iraqê lê pişkek ji parlemantar û berpirsên Iraqê hoşdariya wê êkê diden ku dibît ev pirse hejmara qeyranên Iraqê zêde biketin. Di heman dem de fraksiyonên Êketî, Partî, Goran, Êgirtû, Komel, Êk helwîstiya xwe bo vî babetî dûpat dikin û derbarey destpêkirina kombûnê Suzan Bekir endama Parlemanê Iraqê dibêjît pitirî heftê projeyasa hatîne amadekirin. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon wan deng û basa red diketin ku behsê xistina firokeyeka serbazî ya Amerîka dikin li nêzîk bingehê serbaziyê Eyn El Esed li parêzgeha Enbar li rojavayê Iraqê. Berî niha ajansa ser bi Rêkxirawa Terorîstî ya DAIŞ belav kiribû ku firokeyeka serbazî ya li rojavaya Iraqê êxistiye xwarê û sernişîn hatîne kuştin. Fermandekê hêzên Amerîka ragihand ew deng û basên rojnamenivîsên DAIŞ belav dikin rast nînin ku tê de berpirsiyatiya xwe ji êxistina wê firokê radigehînin. Îbrahîm Caferî Wezîrê Derve Iraqê bersiva daxuyaniya Bînalî Yildirim Serokwezîrên Tirkiya bo baştirkirina peywendiyên navbera Enqere û Bexda det û dibêjît, Bizavên baştirkirina peywendiyan bê rêzgirtin li serweriya welatên cîran çi armancek nabît. Îbrahîm Caferî Wezîrê Derve Iraqê di kevanê peyvekê de li kombûna Gupîtka Komara Erebî li Murîtanya Got, Berî niha Komara Erebî leşkerkêşiya Tirkiya bo nav axa Iraqê îdane kiribûye û daxwaza vekêşanê jî kiribû. Lê heta niha Enqere rêz li wê biryarê negirtiye û li ser pêşêlkirinê berdewam e. Bi tometa piştevanîkirinê ji Fethullah Gulen, kompaniya firokevaniya Tirkiya 211 karmendên hêla esmanî ji karê wan dîrkirîne û hêzên emnî jî sê kes bi tometa dareştina planê bo kuştina Erdogan desteser dikin. Di çarçoveyê vekolînên girêdayê bi kudeta ser nekeftiya Tirkiya û hewên desteserkirina endamên rêkxirawa Xizmet ya nêzîk li Fethullah Gulen 211 karmendên kompaniya firokevaniya Tirkiya Bi tometa peywendiyê bi Gulen ji karên wan hatine dîrkirin.